گرێدای ڕەوشا تێکیلiyên ku di navbera PKK û rejîma Sûrî de heye. Divê mere dikaribê pirsa hanê divê çerçeveya van têkiliyên hanê binirxîne ji ber ku desthilatdariya ku li wê derê yan jê rêveberiya di wê derê de li paş perdê beşekî jê rejîma Sûrî jî tê de beşdar e. Bi rêya hevalên xwe endamên Partiya Baas ki li wê derê yanî Elîzabeth Gowriyê ku cîgira yan serokê hikûmetê ew Baasî ye ew xwe Baasî ye Hüseyin Ezzam ku cîgirê serokê kantonê hikûmeta kantonê ew xwe jî Baasî ye û yanî hebûna van kesên hanê ku tê şîrovekirin wekî biratiya gelan yan jî di wê çarçoveya hanê de tê nirxandin ji aliyê PYD û alîgirên wê lê di rastiya xwe de di navberoka xwe de ne tiştekî wilo ji ber xweveyî ye tiştekî te muneseq e koordînekiriyê girêdayê têkiliyên di navbera rejîmê de û Partiya Karkerê Kurdistanê. Gel koşang te gotin ku hêzên Sûriya Demokratîk li Qamişlo bajarê dinên Kurdistanê hinek hêzên di nav da meşan çê dikin û di wan meşan da sûretên Beşar Esed radikin. Alema Sûriye, ala Sûriye. Yani van yani gotinên bi vî rengî hene lê bi belge heta niha nehatine tespît kirin ka çixwe serrastin yan na lê yani mere nikarin ne fî jî bike mere nikarin ne tekez bike tekîd jî bike lê ne dûrî wê atmosfera hanê agişî heye ku gelek caran serokê Sûriyê gotiye ku em destek û piştgirî didin hêzên YPG bi aliyê çeka û belgeşî di destê me de hene gelek pirsiyar û rayedarên rejîma Sûrî jî di hinda xuyaniyê xwe de gotin ku hêzên YPG yan jî hêzên Sûriya Demokratîk di wê çarçoveya ku şerê artêşa Sûrî a rejîmê li dijî terorê û li dijî Daişê bi vî şêweyî dinirxînin. Di vê çarçoveyê de yanî me bi xurtî tekez jî bike mere nikarî jî van gotinên han Belê. Meselen xetera we yekê heye yanî ev pas Ereb li herêmên Kurdî destdelatdariyê dikin ku di dema pêş de bibin quwetek û xeterekê li ser herêmên Kurdî çê bikin? Kek hoşeng meselen me hem di nava asayişê de hem nava YPG û YPJ de Ereb zêde dibin şerabîne مغمورین و ریوبریه خوسرجی وکه کل راپورتین گرانی خود دن سر ریوبریه خوسرجی یعنی خطر ویا که هیا که دما پیشتا بکاربن دستلاتداری خال سر و جوای کردستان چی بکنو کردان جی گلک تشتان جی محروم بکن. دبیر مترسیه هیا یعنی ارتش دندری کوبانی چی داشت کربون کو او کم کجیا کوبانی نجبر خبوهن ان دستین هندرین هبون کو آلیکاریا داعش کرن کو درباسی هندری کوبانی بده و کم کجیا یعنی مزن پیکنه دبیر کو دنوا ایجن یپکی امکارن نوی بکن او خلايا رازای یعنی خلايا نائمه کو پشتگیریا هیزن تندروجی بک یعنی وقتی که رژیم سوری بسر بکوه به تبایی جوی آلوزی هان سرکتی درکوه بیسا چیروک وگر و کبره و اف هیزین هایی اشکره ایدی ناسنامه اخواه اشکره بکن و لهمبری کردا و دستکفتین کردا لوی داری وکی دربه کی دار بخنو هر تشتره گرین و کبره مترسی هایی یعنی قربونا وان هیزی هانه قربونا وان دنابا هیزن آسایش و دناوای پگیده جیه پرسه و مترسیانه. باشه دوی چو هنه کرن لگوره تخمینات تکه کوشنگ؟ دوی چارچوه یعنی تشتی که بها تا کرن یعنی تشتی که وره کرن او پیمانن که بکردار هاتو بو امزا کرن پیمانا هولیرا یکی هولیرا دوا پیمانا دهو که هیزن لشکریین کردا هیزکی گشتی وره آبا کرن
بشێوەیەکی پرۆفەسیۆنەل ئەبێز وەرە ئاواکردن نە هەما کەتوبەرکی وەرە وکی بخواز وەرە تەبلیغê hêzahani bi were qebûlkirin ji hin aliyê temen hin ji aliyê perwerde yani bi şêweyekî zanistî û profesyonel ev hêzahanê were amadekirin şêwekî partîtî tê ditine bi rola rêl û rol û ideolojiya partîtî tê ditine bi yan jî ev jî tê wateya ku peyede têkiliyên xwe bi rejîmerê zelal bikî yan jî qut bikî yan jî eşkere bikî yan jî bêje ku em têkiliyê me heyatê radeya hane ye gelek spas çerçeveya hane di berekariban me tirsiye hane kêm bike gelekî spas şîrovegerê siyasî û nivîskar Hoşeng Osê ji Brukselê me re